Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temaşevanê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Di vê xeleka xwe nîhan dijî hîn em behsa nuxmandina pîreka misilman dikin. Em ê îro li ser îqab û cezayê wê pîrekê bisekinin ew pîreka gava ku xwe nanuxumîne a lîbasê şer'î û lîbasê starê li xwe nake. Ez dixwazim vê iştexalê ji xwişka xwe re bêjim. Xwedê xwişka min ew xortê gidipêr diştexile bi telefona. Ew xortê gidipêr didû distîne. Ew xortê gidipêr derdikeve hedîqa û parqa. Ew xortê giti destê xwe dê tu musafeha wî nadike. Ew xortê gidipêr diştexile yeqîn bik ew xort ne mumkin e gisibê bê te bixwaze ji xwe re bi jintî. Ez yeqîn nakim ew xort te bixwaze ji bo sibê ji bo sibê tu bibi pîreka wî ya sibê tu bibi ca zarokê wî na. Fe ji bo lo em dixwazin hayê te ji te hebe. Em tu di vê di vê meselehan de tê simeta xwe û kerameta xwe û heyaa xwe û iffeta xwe jî tê winda bikin. Ez vê jî dibêjim xwişka min. Ma tu natirsi ku Xweda Eze ve Cel piştî ev cesedê han dayî te, ev laşê han dayî te, ev tûla han dayî te, ev cesedê xweşik dayî te, tu natirsi ku Xweda Eze ve Cel te îxtîbar bike û te îbtîla bike, rokê ji roja nexweşîkê vî laşê te xîne, te biezibîne di dinyayê de jî û di axiretê de. Bala xwe bide vê Xweda Eze ve Cel çi di Qur'ana xwe nî pîroz de dibêje, guhdar bi min re. Felemma nesû ma zukkiru bihi fetehna aleyhim ebwabe kulli şey. Xweda Eze ve Cel dibêje dibê wextê gi me emrê wa kir. Xweda Eze ve Cel wextê gi me emrê wa tişkî kir û wana dev jê berdan. Xweda Eze ve Cel dibêje dibê fetehna aleyhim ebwabe kulli şey. Xweda Eze ve Cel dibê me deriyê her tiştî ji war vekir. Deriyê rizq min ji war vekir, deriyê xweşiyê min ji war vekir, deriyê sihetê min ji war vekir, deriyê firehiyê min ji war vekir heya gi kêfa wa gelekî hat. Hetta îza ferîhu bîma ûtû. Heya gelkî kêfa we hat û xwe di wê kêfa han de xwe gevastin, di wê xweşiya han de xwe digevastin. Xweda Ezze ve Cel dibêje, dibê exeznahum begteten. Ji nişkê ve feceten, ji nişkê ve Xweda Ezze ve Cel ezabê xwe tîne. Xweda Ezze ve Cel ji nişkê ve te bide ezabdan. Fe îzâ hum mublîsûn. Yani te emel ji war nema. Te hêvî ji war namîne. Biner hicab jî xwişka me, hicab emrê Xwedayê Ezze ve Cel. Yani ferd wek me berî vê xelekê jî me ji wer got, ew ferd gerek mirov tesehulê tê neke. Û xaseten emrê Xwedayê û emrê pêxemberê Xwedayê sallallahu aleyhi ve sellem. Em ê çawa emrê Xweda û pêxemberê Xweda bavên piştguhê xwe, em ê çawa refda emrê Xweda û pêxemberê Xweda bikin? Biner bi min re li vê ayeta han jî guhdar bin. Xweda Ezze ve Cel dibêje dibê wema kane li mu'minin wela mu'minetin إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة يعني نممكن جوي إنسان مسلمان چ جن به چ زلام به چ پیرک به چ زلام به إذا قضى الله ورسوله أمرا خدا عز وجل أمر وابتشكي كر يا پیغمبر خدا أمر وابتشكي كر أن يكون لهم الخيرة من أمرهم بنا والله في تشتيناكن أمر تشكي دبكن يعني بأمريا خداتكن يعني أمر خدا عز وجل بجيناين و چ ê nefsa xwe û hewa xwe dikin. Tiştê nefsa xwe di nefsa xwe û hewa xwe dikin. أن يكون لهم الخيارة من أمرهم ومن يعصي الله ورسوله خدا عز وجل بيجي ومن يعصي الله ورسوله إيه بأمريا خدا بك وبأمريا بأخبار خدا بك فقد ضل ضلالا بعيدا أبي ولو جي حقية درت كذا أبي ولو وخون ضابك Em binerin evaya gava gi cezayê wê di dinyayê bi xwişka min. Ka biner bê Xweda Eze ve Cel cezayê ê wê pîreka han, wê keçika han, wê xwişka han a gi xwe nenixumîn cezayê wê li axiretê çi ye? Biner bi min re vê hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam. Sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam sinfani min ehlin nari lem arahuma. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje dibê du sinf ji ehlê agirin hîn wana nedîtî. Qewmun me'hum siyatun ke'eznâbil beqer yadribûne bihen nas. Hinek hene, zilamin hene, tên qamçî û dar di destê wa de ne, li xelkê dixînin bê heqî û li xelkê dixînin bê sûc û bê sebeb li xelkê dixînin. Û sinfê di xwe mesela me di vir de yî. We nîsaun kasiyatun ariyat. Pîrekin hene kasiyat, erê çekê wa li wan e, lê belê têbeqey tazîn in. Mumilatin mailat. Mumilatin mailat çi ye? Mumilatin mailat wek şurahê hedîsê dibêjin, êge hedîsa hedîs şerh kirin dibêjin, dibê ew keçikê gava wilo xwe dimeyîlîn dibin vir tînin vîya ji bo ge xort çav wa bikevin, ji bo xort li wa binerin. Mailatin mumilat. Û di hingê di şerh nadî gotine ewa gê ji xwe ji heqiyê derdixîne ew xwe ji emrê Xwedê Teala Azze ve Celle derdixîne xwe dûrî emrê Xweda Azze ve Celle dibe û a dijî a gê ji heqiyê derkeve a di dua mailatin mumilat a mumilat jî ewa gê xeyrî xwe jî xer dike xeyrî xwe jî heqiyê derdixîne ruusuhunne ke esnimetil buxt Porê wana ji dawî ji vir yanî ahwilo bilind dikin porê xwe li gişî li vir kom dikin ya carna jî ne porê yanî xort gava ki çav li wa dikeve ji bo fitnê ji xortar çêkin gava ki xort çav lê dikeve ji bo ki şehweta insanê misilman wa xorta biherikîne heya di vir de jî heya xîdaê û xîdaê li xorta jî dikin çawa dikin hingê ne porê wa yê carna jî paçika lê digerînin. Xwedê ji berî çendakî xwişkikê jî got, got wellahî car carna jê keçikina jê heya satil wilo satil wilo çûçik ahdatanîn virî xwe û ser girê dan ji bo ku va xorta bixapînin wa ev porê me wilo ye. Ru'usuhunne ke esnîmetil buxt. Yanî wî porê wilo bilind dikin wek pişta devê. Pêxember aleyhi selam ser va çi dibêje? Dibê la yedxulnel cenne. Tu dixwazî ku tu nekevî cennetê. Ey tu çi qeysî bike îbadet ew gava xwe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vê hedîsa hen ser te dibêje la yedxulnel cenne. Yani nakevin cennetê. Wela yecidne rîhaha. Yani bêhna cennetê jî nakin. Ve inne rîhaha leyucetu min mesîreti keza ve keza. Û bêhna wêna, bêhna cennetê ji mesafetkê dûr jî tê. Û di rîwayetna gotî ji min mesafetî 500 am. Yani heya berî 500 salî jî bêhna cennetê tê miro lê ev keçika ge ev halê wê bi bêhna wê cennete han jî nakin. Em bi hêvî ne em ji xwe ha xwe jî dibêjin, ji xwe xwe dibêjin û ji qîzê xwe dibêjin û ji pîrekê xwe dibêjin û ji diyê xwe dibêjin. Em bi hêvî ne ge hûn eqlê xwe têxin serê xwe de. Hûn şerîeta Xweda Azze ve Celle vegerin. Hûn dev ji va moda moda û modêla berdin. Û hûn şerîeta Xwedê Teala Azze ve Celle vegerin û Xwedê Teala Azze ve Celle tewfîqa we bide û bi hêvî ne ge Xwedê Teala Azze ve Celle we biwefeqîne inşallah. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.